Li Kurdan mesela navdanîna a kolan û meydanan her gav bi problem bû. Lê şaredariyên Kurdan her gav xwestin navên Kurdî li kolan û li meydanan bikin. Anha mesele dîsa ev yeke ji şaredariya farkînê dest pê kir. Em ê berê xwe bidin vê meseleyê û kesekî pispor. Ew kî ye? Ew jî Mem Mîrxan e. Mem Mîrxan bi salan li şaredariya bajarê mezin a Amedê berpirsê çandê bû û di van gavan de jî gelek hay jê hebû yek ji wan kesan ku dema ew biryar distendin. Mem Mîrxan meseleyê baş dizane, me jî got em îro 3 deqeyên xwe teslîmê wî bikin, ew bila ji me re qala meseleyê bike kerem bikin. Mijara guhertina navê kolan û cadeyan niha jî di rojeva gelê Kurdistanê dayê li farxînê wek hûn zanin navê Rindêxan hate danîn li meydanekê. Li Diyarbekirê jî li Amedê jî piştî 2000 ev zêde ket rojeva me. Piştî ku di 2005 da Qayapınar û li Baxlera li Baxcîlerê plana nû ya îmarê hate çêkirin, gelek kolan û cadeyên bênav derketin holê. Li ser wê wek şaredariya mezin biryar hate dayîn ku navê nû li va kolan û cadeya bikin. Piştî 3-4 civînan nav li cadeya hate kirin û sedî not û neh em bêjin navê Kurdî û li ser çanda Kurdî bûn. Ev cadeyane gelek mühîmin, yani jê yek mesela Mehebatê, Qamişloyê, Ahmet Qayayê, Musa Anterê, Aram Tigranê bi sedan cadeyê wisa çêbûn û nav jî lê hate kirin. Tişta herî baş ew bû ku di wê demê de çareseriya demokratîk dihate axaftin û walî jî ji bo êvar cadeya îtiraz nekir û hemû wek fermî hatin qebûl kirin. Ev jî ji bo şaredariyên me ji bo Bakurê Kurdistanê gişî ez bawer dikim gaveke gelek mühîm e. Yekem car navê Kurdî li cadde û kolan û meydana hate kirin. Berî wê tenê li Diyarbekirê yek navekî Kurdî hebû, ew nava jî bavê kal bû. Li derî çî tenê bavê kal hebû, wekî din tune bû. Niha bi sedan cadeyê bi Kurdî hene. Lê ji wana hinek bawayekî eletewşî çêbû. Mînak Mehebat cadeya Mehebatê navê wê piçekî direng hate danîn. Berê cade hate çêkirin, cade frehiya wê 75 metreyê û pişe nav lê hate danîn. Heta ku navê wê bû Mehebat, navê 75-75 pêş ket û niha piçekî bi awayê siyasî jî xweşa miletê tê û dibêjin 75 heta 75 navê xwe da parxeke li kêleka wê jî û bûyî awayî ma ev jî tiştekî ecêb bû ji wê encamê derket. Herçiqet navê wê Mehebat bijî, navê wê ma 75. Li Diyarbekir bi giştî niha nav bajarê nû giş navê Kurdî ne. Tenê ji wana yek navê Abdulkadir Aksu guherandin cadeya Sîpanê navê wê kirin Abdulkadir Aksu.